Rojnamevan Roj Mûsa li Efrînê ji do şev vir ve hinek nûçe bela dibin ku di aliyê leşkerî hinek li û tevger ji aliyê Tirkiyê ve û grûbên ku Tirkiyê destek dike ve li hember Efrînê hene. Me jî dixwast em bi te re hinek hevpeyvînek bikin û tu agahî bidî temaşevanên me. Rewşa aniha li Efrînê çi ye? Ji duh saet dehan êvarê de topbaranekî bi topxanayê artêşa Tirkiyê ji herêmên ji eriziyê Tirkiyê, ji meydanê Tirkiyê dest pê bî ser herêmên ku gundên Şehbayê û Efrînê, gundên Şehbayê ve gundê Qestel Cindo ku Qestel Cindo, Malikiyê, Vêlet û Qadî, Mer'nos ku girêdayî navçeya Şera ê kantona Efrînê ne. Her wiha gundên wek Endeqnê, Bêlûniyê, Şêx Îsa, Hurbil, bajaroka Tirifetê ku girêdayî herêmên Şehbayê ne. Zêdetirî em bêjin di ji saet dehan de dest hat destpêkirin heya ber destî sibêhê em bêjin derdorê heşt saet û neh saet ser hev hat destpêkirin. Ev êrîşa ku ji heşt saet û ber xwe de êrîşkî ku qutequta bî yanî topbaranekî ne ser hev bî carna dihat qutkirin nîv saetekê an rib xulek diskinî. Ew êrîşa Em bêjin di hundirî heşt saete zêdetirî 300 400 bombe hat ser vê gundinê ku me nav kirine destpêkê de. Ev êrîşna tên piştî ku çarşeme borî berî vê hefteyekî dowrij îroj artêşa Tirkiyê gelek mertalên xwe, gelek panzêrên xwe, gelek teknîkê xwe şande bakurê Helebê. Herêmên ku Dir'ul Furat a Mertala Firatê çeteyên ku girêdayî wan ew di wê herêmê de dest Wek çawa bêjin dahmekî nû ji bo wan yanî piştekî nû dan wan. Yanî ev jî ku girêdayî dibe ku demê ew me retla derbas dibe ew tehzîzatna derbas dibin li herêmê eynî wê demê de topbaran hebin. Yanî ev tê wetayê ku mesajek gand hêzên şoreşger li Şehbayê û hêzên YPG'ê li Efrînê ku ev hêz ev çekana tên ji bo êrîşkirinê ser vê herêmê. Niha armanca wan aşkere di ragihandinên xwe de dibêjin ev êrîşna ji bona ku Rê navberê Şehbayê û Efrînê qut kin. Her wiha balafirxaneya Minixê yê ku Ehmed Dawud Oxlu demê hat rizgarkirin ser destê Hesedê bang kir got wê teslîm bikin. Hat nehat teslîm wê demê jî top zêdetirî 1000 bombe tenê ser wê balafirê dihat. Niha eynî ew balafirê dixwazin. Dixwazin dibêjin em ê wê balafirê gundikê Endeqnê û Dêrjimê bigirin. Ev sê nuqtane hatin girtin, herêmên Şehbayê ji kantona Efrînê hatin qutkirin. Berê, ji berê de Şehbayê û Efrîn di dûrpêçikê de ne. Demê ev her sê herêm notên girtin, dîsa Şehbayê dibe dûrpêçik bi tenê, Efrîn dibe dûrpêçik bi tenê. Baş e, amadekariyên çi rengê ji aliyê Artêşa Şoreşgeran, aliyê YPG û bi giştî HSD di vê demê de ku operasyona Raqqa bi tundî bi xurtî berdewam dike, yanî gelê xwecihî çawa hewl didin xwe biparêzin, çi amadekarî hene? Niha hêzên YPG ku li Efrînê heya demekê bersîv nedidan. Yanî bersîv ev êrîşna heya berî vê şeş meha bersîv nedidan. Ama piştî ev êrîşna hîn giran bîn, ev êrîşna êdî sivîla rasterast digire, hêzên YPG bi fermî daxuyaniyeke ku derxist got em dest bi bersivdayînê didin li hundirî parastinê rewayê ku em ji bo gelê xwe him li Efrînê him li Şehbayê diafirîn. Yanî di vir de hêzê şoreşger jî eynî wisa cêş artêşa şoreşgeran Cebhet Ekrad, Eniyê Parastinê Jinên ya Şehbayê, hêzên Şehbayê evana giştî ev hêzna bersivdiyanên xwe şeş meha vir de tûj kirin. Yanî eger bombak tê bi bombak e, fîşekek bi fîşekek. Evana ku girêdayê herêm Tirkiye xwest ev herêmna me dest pê got bigire. Yanî ew jî sedemê ku yê duyemîn jî heye ne beşdarbûyinê wê hemlê Reqê de. Yanî xezeba Firatê niha gişt armanca hem hem qonaxa wî dawî ye ku di hundirî bajêr de şer dikin, hundirî bajêr hem gelek tax girtine. Ev nerazîbûneke Tirkiye nikare Reqê nîşan bide, tê li Efrînê herêmên dûrpêç ku sivîl tê de heya Efrînê ku di koçbera de hewînê û di wir de xezeba xwe derdixe. Yanî ev vedigerî dîsa siyasetekî ku navberê yanî em bîr nekin ev siyasetek ku belkî ji berê de hikûmeta Tirkiyê ku birêvebiriye AKP ji berê de ser giştî Rojavayê em û ser Efrînê taybet şerekî şerekî taybet ser vê herêmê heye. Ji ber ku ku dûrpêç e, ji ber ku ku ji destpêkê şoreşê heya niha gelek windahî dan, belkî ji destpêkê şoreşê heya niha şoreşê Sûriyê ez bi nav dikim, ji destpêkê şoreşê heya niha gelek liv û tevgerên xwe di li herêmên ku wek Efrîn, wek Cizîr, Kobanê, belkî heya Şengalê, belkî heya Helebê gelek liv û tevgerên welatiyên Efrînê di van herêmên de giştî hebî. Yanî girtinekê ji bo wek Efrînê girtinekî yanî em bêjin xetmandinek ji bo şoreşa Rojava bi taybet be. Yanî ew tirsiya tune bersivdiyanî tûj. YPG de heyna rêyedarên YPG jî ku têkiliyên me wan re çêdibin dibêjin ger çi êrîşî ser me de were em ê wê êrîşê ber xwe bidin. Em tu nuqta nadin em em ti cihê xwe venagerin cihê me xûna hevalên xwe rizganî gorî dibêjin xûnê me dayî wê erdê em ji erdê venagerin. Baş e. Ev sozdayînek ji cihê siwar wan. Êrîşên yan jî amadekariyên niha yên Tirkiye û grûbên ku Tirkiye piştgirî dike Mertala Firat amadekariyan wan niha û berê çi ferqê ye? Çima vê care mijar cudatir e? Niha ev dîsa ne me got, ev em dikarin girêdayî gelek sedema bikin. Yek sedemek qonaxa Xezeba Firatê wek me got giş qonaxa dawiyê. Sebebê duyemîn nakokiyên ku navberê Rûsya û Amerîka. Me dî Amerîka li herêmê Reqeyê teyarak wan xist, milê Tinifê başûrê Sûriyê dîsa teyarak wan xist, teyarak wan siyemîn cihê wê nehatî bêgin dîsa xist. Yanî ev sê her teyarna Rûsya hêşt dewleta Rûsya ku hêşt yanî erd têkiliyek ji nû ve wek derî piştî Soxoy ket Têkilî qut bî navberê Tirkiye û Rûsya û veger dîza demê Dir'el Firat îtîfaqiyek ku navberê hevpeymana navberê Putin û Erdogan li Saint Petersburg çêbî nihê Augustê çûnî ser Babê ji bo Helebê eynî îtîfaqekî niha wisa dîza kê hatî kirin. Bazarek wisa ser Efrînê hatî kirin. Efrîn û Şehbayê ne em tenê bêjin Efrîn. Yanî ev ev sedemek e. Sedemê duyemîn nakokiyên navberê Îranî ye û Emrîkî ye ku li herêmên Dêrûzorê wek Meyedîn û Bokamal û her wiha li deriyê Tinifê başûrê Sûriyê. Îran dixwaze rêya xwe ji Tehranê, Bexdadê, Tinifê, Sûriye veke. Amerîka dixwaze rêya Amerîka Îranê di we re qut ke ku herêm berjewendiyên xwe di Sûriyê de biparêze. Yanî ev wana girî hemû girêdayî êrîşê verin û belkî sedemekî wek min gotî sedemekî sereke jî heye ji bo êrîşê ser Efrînê. Ne min wek min got yanî Amerîkî hevkariyekê xurt bi YPG re dikin li Kobanî û li Cizîre û her wiha bi awayek giştî jî bi Hesedê. Çima Amerîkî li Efrînê tune ne? Îro hinek nûçe bela dibin ku hinek hêzên Amerîkî dibe ku hatibin Efrînê. Yani ev tişt dibe ku ev tişt rast be tu rola bêrolbûna yan jî qelsbûna rola Amerîkî li Efrînê û Şehba çawa dibînî? Em dîsan vedigerin. Yanî ev cografiyeta navberê Rojavayê ku em bêjin Cizîr, Kobanê, Efrîn hersê bajarên ser yanî kantonên serekenê ê vê Bakurê Sûriyê. Cizîr, Kobanê zatî giştin hevberî bi 2014 rizgarkirinê Girê Spî re ema Efrîn bi planê planên Tirka ne rêya Efrîn Kobanê nehat vekirin. Yanî demê Bab hat standin rejîm heye ta difê hat başûrê Babê bi yek kîlometrê Rêyên navberê Efrîn û Kobanê hemû hatin girtin. Yanî ti me ti aliyên navberê hêzên Hesedê an hêzên şoreşger li herêmê Efrîn Şehbayê bi DAIŞ re nehat man. Hemû sînorên wê bi dewleta Tirkiye rasterast, sînorê duyemîn bi rejîmê re ne, sînorê sêyemîn bi Dir el Furat re ne, Mertala Firatê ne. Çima Amerîkî li vir piştgirî nakin wek Cizîr û Kobanê, ew bawer dikin vedigerê ku yek em wek cografyetê wê duyemîn siyas heya niha têkiliyê navberê Hesedê, Qesedê û Emrîkiyê di milî leşkerî tenê de. Hîn di milî siyasî de hevpeymanên ser erdê baş nehatine kirin. Ev ev dîza me ne me got yanî têkiliyê ku leşkerî tenê tenê bê siyasî neyê te derbas Efrînekê. Mesela niha Efrînê hemû dibêjin beysikî qaîdakî Rûsa heye. Ji bo çi heye? Ew pirsikî vedigerî dîsa Emrîkî ye. Eynî YPG vir, YPG Cizîr Kobanê ye. Eynî hêzê şoreşger vir, hêz HSD li wir e. Yanî eynî hêz e. Ema vedigerî çi sedemê? Du sedem wê hene. Planên Tirka ku di vir de Emrîkî heval hevalbendên wan kevn in, naxwaz têkiliyê we ji binî ve were qutkirin. Ê duyemîn cografiyeta Efrîn ê ku ji Kobanê û Cizîrê dûr. Yanî hevalbendiyê em zû vedigerin ew nuqtê sereke hevalbendiyê wan wan ne sal û duyemîn e. Yanî zû dayî di Rojhilata Navîn Tirkiye wan re. Başî nûçeyekê hatina Amerîkî gehiştiye wê jî te tiştek wisa heye ku Amerîk şandeyek Amerîkî hatibe? Gorî me têkiliyê xwe bi rêdarên YPG re çêkirine hin berpirsyarên hêzên şoreşger li Şehbayê heye niha tiştî wisa nehatîn tenê yanî wek em bêjin nûçeyên sosyal medya yanî milî medya civakî hatî belav kirin. Baş e, baş e. Li Efrînê, başûrê Efrînê xeteriyeke mezin ya El Qaîdê heye. Em bêjin Nusra tevî ku navê xwe guhartibe pirtir wek Nusra te nasîn û ew jî peywendiyekî xurt heye bi El Qaîdê re û Amerîkê jî El Qaîdê jî qasî DAIŞ xeter dibînin. Gelo di vir de kemahiya Kurda heye ku vê xalê nexistibin pêş bala Amerîkî bikişînin ku te jî got Efrîn. Beşek ji Rojava ye, YPG Efrîn e, her YPG li Kobanî û Cizîrê û her wiha Efrîn dibin metirsiya xeteriya Nusra ye. Yanî di vir de kemahiya Kurda tune ku wan tiştinan dernexistibin pêş? Rast e. Zatî çekên ku derbaz Bakurî Helebê bîn di du qapiyê re derbas bîn. Qapiyê deriyê deriyê Bab Selemê ku li Ezazê dimîne nêzî gundê Qestel Cil navçeyê Şerad were derbas bîn. Ci ê duyemîn li Bab El Hewa ku Idlibê re derbas bîn çek. Çek demê were derbas dibin çek Idlib naskirî li bin dest kontrolê kê de ye. Ehrar Şam, Cebhet Nusra gelek nav xwe diguhertin erê rast e. Em û dîsa vedigerê fikrê qaîde yanî vedigerê ku qaîde çi îslamê siyasî ku belkî wisa wir dibêjin eynî projeyê ku Tirkiye piştgirî didê wê bi rêyê AKP'ê ku hewl dimêjin. Yanî ev di her du aliyên aliyên şer ku belkî li Efrînê werin germkirin yanî yek milî Eyn Deqnê Bêlûniyê milî duyemîn milî qaîdê Idlibê wek bajarokê Darazê. Berî vê dîsa bi du heftiya an sê heftê mubîn du heft û sê heftiya de YPG çalakî li wê herêmê kir, herêmê başûrê başûrê Efrînê. Li gundê taybet navberê gundê Basîfanê û Kelê Semanê ku bin destê çeta de. Di wir de di çalakî pênc saet çar saet li ber xwe da 45 kuştiyên çeteyên Qaîdê hatin çêkirin, du gir hat du girên stratejîk hatin keşifkirin jîn de ew hêza YPG hat kişîn. Di wê demê de di wê demê ew Qaîda hat wisa wisa xetekî cebhe di derdora em bêjin 30 kîlometre hemû bî topbaran. Çi ji topxane Tirka bê, çi ji topxane çeta bê, çi bi çekên sivik bê, çi bi çekê giran bê, demê ew çalakî hat piştî wê bi du saet ew tişta hemî kirin. Nizam vedigerin Tirk Amerîka Nesra wek qaîde dibîne, terorîst dibîne. Eynî wisa ji bo YPG'ê. YPG ji 2013 de heya vir de em bêjin ne rojane Qutqutî li herêmê Cundrêsê wek gundên Dêwo, Dêrbelut, Celemê, Îska, Xezewiyê ku girêdayî navçeyê Şeran e, girêdayî navçeyê Cundrêsê ne, ne roj ne rojane hemû êrîş û pêşveçûn navberê wan û Qaîdê hene. Ji 2013 de YPG dibêjin Qaîde di Idlibê de heye, terorîst hene. Ema bêdengîk navnetewî ser wê hebe. Belkî hinekî kêmasiyên çapemeniyê di vî milî de jî hebin, ema em bîr nekin jî yanî hin hêzên Emerîkî jî di Idlibê de hebîn. Yanî vê dawiyê nakokiyên ku navberê çeta de navberê de hêştin ku xwestin Emrîkî ku ji bi nivî ji Idlibê hêzên Emrîkî hêzên Emrîkî ku dixwaze piştgirî wan bide hemû kirin dûrpêçê ew jî hatin qutkirin. Niha destên Emrîkî ji Idlibê hatin qutkirin tenê Tirkiye tê dayî niha hewl didin Tirkiye Erdogan bi rêyê ji nû ve dadixe çapemeniyê em û Rûsyo têkevnê ji bo yekek wir dinarin. Baş e, roj pirsa min dabije ve bikinî. Dema tu li nav gel digerî li kolana Efrîne gel çi difikre ew êrîşên ku berdewam rewşeke çawa heye nav kolana? Demê em li hin herêmên wek Efrînê, wek Şehbayê, belkî hin curên herêmên sînordar wek wê navçeyê me bi nav kirine. Min demê di meşê tu însana dibînê, tu rûyê wan dibînê, moralê wan dibînê, belkî ew bi xwe moralê didin te. Yanî di milî kêfxweşiyê de meselen dinirin ev êrîş tê, rast e em çon şermezaran ki heye jê nerazî ne, malê wan yanî dawî de mal mal û tal mal û milkê xelkê xira dike yanî ev do netîceyê wê zorê malbatekê dikuje, bavê malbatekê dikuje. Ema hember wê jî sozdayînek nû ji bo bilindkirina bersivdayînê jî heye. Yanî ger topek dê miletê gund kom dibe derin belkî noqteyên xendekê şer ê herê wê gundî kom dibin dibe em wera ne. Xwarinê dixwazin, manewî dixwazin, fîzîkî dixwazin, çi dixwazin em wera ne. Yanî ev tiştên balkêş min dînî. Belkî ez gelek herêman jî wek Helebê bajarok jî gerîm, wek herêmê Şehbayê û vir jî em gelek di herêng gerîn em û min nedît demê top dikeve gundekî, gundiyên wê derin xetê pêş dernakevin. Derin xetê pêş dixwazin dibêjin em ê sîlaha rakin, em ê xwarinê çêkin, çi ji we amade ye. Yanî moralekî Gorî Hawqas êrîş, Hawqas hovîtî ser herêmê Efrîn Şehbayê moralekî bilind di nav welatiyên wê de heye.